Tê diyarîkirin car rojê yekin û katê rispî pê rispînin û modêlin navandê ê pêk. Ev çalakî bi hevbeş em û Yekîtiya Rewşenbîrê Herêma Cezîrê û xwendekarê hunerê bedew me çalakiyek nuh yanî bi awakî û rêbazekî nuh di xwezayî de me xwest tablê xwendekara û pêkerê wan di xwezayî de pêşkêş bikin. Xwendekarê me ê ku tevlî vê pêşengehê bûn 10 xwendekar in. Tabloyê ê ku em pê ê şêwekarî ê tevlî vê pêşengehê bûn 25 tabloyên in. Ev pêşengeh du roj programa wê du roj bû, roja şemiyê bû. Programa roja ewil destpêka pêşengehê bûn. Di roja di dua de yekşemê de programa a helbest û huner bû. Wek em zanin helbest û huner û hunera bedew bingeha civakê nin. Me xwest em vê hunera hanê bi şêwazekî nuh bi ji bo em daxuyaniyekê bidin civakê de armanca xwendekarê Zangeha Rojava beşê hunera bedew vê şoreşa Rojava de vê şêwazî bû. Sala siya me li Zanîngeha Rojava dixwînim. Mareda me du roja berdewam kir û sê tabloyê me li vê dekênim. Hedefa me ji vê maredê ku em şixulê xwe nî ê va her sê sala pêşkêş bikin.